7. Exlaq Mirov dikare exlaq weke şêweyê polîtîkayê yê ji rêûresmê yê dîrokî yê bisazîbûyî bide naskirin. Polîtîka zêdetir rojane bi roleke bergirî, xwedîkirin û afirîner radibe, exlaq jî bi hêza bi pîvan û bi saziya ya rêûresmê ji civaka heyî re heman xizmetê dike. Mirov dikare exlaq ji bo civakê weke hafiza polîtîk jî qebûl bike. Civakên ji exlaq bûne yan jî ji exlaq mehrûm bûne, hafiza xwe ya polîtîk ji dest dane, ango hêza wan a pîvan û saziyên ji rê û resmê qels bûye, ji dest dane. Ev jî tê wê maneyê ku civak ji xweparastinê mehrûm maye, li her curekirinên ji hundir û derve yên asîmîlasyonîst, mêtinkar û zordestiyê hatiye vekirin. Pêkhateyên dewletan û sîstemên desthilatdariyan timî exlaq dirizînin û li şûna exlaq ji jor ve îradeya xwe ya hiqûqî ya yek alî ferz dikin. Sedema bingehîn a vê kirina wan ew e, xwe naçar dibînin ku xwerêvebirin û polîtîkaya civakê hilweşînin û wê ji aliyê avahî û dewamî ve li mitinkarî û rêveberiya desthilatdariyê vekin. Civakeke bihêz xwedî li exlaqê xwe derdikeve, bi hêsanî stûyê xwe li ber mitinkariya eşkere û desthilatdariyê xwar nake. Rewşa exlaq a herî neyînî, paşverû û hov ji bo civakekê ji rêveberî û hiqûqê herî pêşketî yê desthilatdarî û dewletan baştir e. Li cihekî civaka exlaqî û polîtîk hebe, li wir desthilatdarî û dewlet tewş in û dibe barekî giran ku mirov nikarin xwe lê ragirin. Civakek çiqasî polîtîk û exlaqî bibe, ewqasî demokratîk, azadîxwaz û wekhevîxwaz dibe, ango li îstîsmarkariya yekdestdariyên sermaye û elîtên desthilatdariyê tê girtin û dibe têkoşer li ber xwe dide. Civaknasiya îlhama xwe ji lîberalîzmê digire, polîtîkayê weke demagojî dide naskirin. Nexasim partiyên ku protîpa dewletê ne weke navgînên demagojiyê tarîf dike. Ev yek bi tenê xirabiyek û li ser navê zanistê xiyaneteke bi zanistê re nîne. Sedema vê, bi zanîn rabûna wan bi rola ji wan re fesilandî û misyona wan a xizmetkirina ji yekdestdariyên mitinkarî û desthilatdariyê ye.